Denavbera Tirkiye, Amerika û NATOyê da mijara ji Rûsyayê kirina mûşekên S-400 weke kêşeyekî berdewam dikin. Ji 12 tîrmehê pêve veguhestina parçeyên mûşekên S-400 ji bo Tirkiye berdewam dike û heta niha 16 firokeyên barhilgiriyên Rûsî hatine Enqera paytexta Tirkiye. Beremberê wan geşedanan di nava NATOyê de nerazîbûn li hemberî wê yekê tên nîşandan û ji aliyê çepemeniya Amerîkî ve tê belavkirin ku êdî dema derxistina Tirkiye ji endamtiya NATOyê hatiye. Her wiha li Tirkiye ji ev yek weke mijareke serheketê nîqaş kirin. Li gorî Generalê Tirkiyeyê ku berê di nava NATOyê de 8 salan erkdarî kiriye Kürşat Atılgan, tu endameke NATOyê nikare Tirkiye di NATOyê de derxînin. û ev yek zirarê dikîne evlehiya NATOyê jî. Dolayısıyla bu ne Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının ne serokê Amerîkayê ne jî kesekî din nikare Tirkiye ji endamtiya NATOyê derxîne. NATO rêxistineke parastinê ye û derxistina Tirkiye di nava vê rêxistinê de nemimkün e. Di sîstema rêveberiya NATOyê de tu endamek nikare endamekî din derxîne. Encix dema ku Tirkiye bixwaze wê çaxê dikarê derbikeve. Tirkiye ji NATOyê derbikeve, ewlehiya welatên NATOyê jî dikeve talûkeyê de, di qada Rojava de. Li gorî nûçeya Sputnika Rûsî Serokkomarê Tirkiye Erdogan ji siyasetmedarên Rûsî re gotiye Tirkiye amade ye ji NATOyê derbikeve. Lêbelê pisporî peywendiyên navdewletî Engin Öktem dibêje, ger Tirkiye ji NATOyê derbikeve tu rêxistineke dinya leşkerînîne ku Tirkiye bikeve. Loma dîher di nava NATOyê de bimîne. Lê diwarê siyasî da dêbekêşiyan ra rûbirû bimîne. Türkiye istediği silahı almakta özgür bir ülkedir. Tirkiye welateke azade û dikare her cure çekan bikire. Lêbelê ev neyê wateyê ku Tirkiye ji nava NATOyê derkeve. Ji ber ku tirêxistinekê din bi qasî NATOyê berfireh û bihêznîne ku Tirkiye bibe endamê wê. Loma jî Tirkiye de her di nava NATOyê de bimîne. Lêbelê diwarê siyasî de peywendiyên Tirkiye yên bi endamên NATOyê re êdî wekî berê nabe. Dê her bi guman nêzîkî Tirkiye bibin. Endamtiya Tirkiye ji bo NATOyê di sala 1952 de dest pê kiriye û Tirkiye yek ji welatê herî bihêziyê di nava vê rêxistina leşkerî de ye. Lêbelê ji ber meseleya ji Rûsyayê kirina mûşekên S-400 niha endamtiya Tirkiye tê nîqaş kirin û rêyederî NATOyê jî dilgiranin. Pispor jî amaje pê dikin diwarê siyasî de heyameke zehmet di nava NATOyê de pêşiya Tirkiyeyê ye. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.